دیمەنێن جەنازەیە جوانێکی عەفرینی 25 ساڵیە کۆل نەخۆشخانەیەکە حکومی لە باژارێ دیلۆکێ یێ باکوڕێ کوردستانێ جانێ خۆش دەستدا بوو. پشتی بەگوهستنا تەڕمێویش بۆ هەرێمە عەفرینێ ئەو لە گۆڕستانە گوندێوی عەرەب وێرانێ کۆ سەر بناحیەیە شەڕاڤەیە بە خاکێ هات سپارتن. لە گۆری زانیاریên کۆ تۆرە مەدیایی یا ڕووداوێ ji malbata ciwanê canjidestayî wergirtine Ehmed Doran Mecîd xelkê gundê Erebwêranê ye. Roja dihê tîrmeha 10,000 li Erebwêranê ser bi şerra ji dayîk bûye. Ji 7 salan ve li Tirkiye niştecî bûye. Roja dihê kanûna 2023yan ew ji bo nexweşxaneyeke Dîlokê hatibû rakirin û roja 17 kanûnê canê xwe ji dest daye. Roja 18 kanûna 2023yan li gundê wî bi xakê hatiye spartin. Ev dîmenên derxistina termê Ehmed Doran Mecîd ji nexweşxaneya Dîlokê ne. Sabrî Lutfî ku pismamê ciwanê navborî ye ji tora medyayî ya Rûdawê re got ku endamên laşê Ehmed hatibûn deranîn. Ev merivê min Ehmed li Tirkiyeyê kar dikir 7 sal li Tirkiyeyê li Entabê rûniştibû û bi tenê kurukek temenê wî emirê wî 25 salî ye. Ev kuruka dibêjin gotin dibe yanî dibe ji malê xwe diçû kar bi ser rê sibê zû kedî xwarê piştî wî îsafê misteşfê kirine. Lawok misteşfê de heftîkî dimîne piştî heftîkî cenazê lawok ji misteşfê derdixin û cenazê wî dişinin Efrîn gundê Erebwêranê demê cenazê wî dişûn bavê wî wana dinêrin zikê kurê wî gîş xelişandine û bême eyîb nebe bême şerm nebe heya gunûkê lawok birine edaî wî gîş dizîne. Çavkaniyên ku ji malbata Ehmed Doran ji Rûdawê re axivîne dibêjin ku Ehmed gazin ji ti pirsgirêkên tenduristî nedikir û birîna hin endamên laşê wî gumanê di derbarê sedema canjidestana wî de li bawan çêdike. Hüseyin Umar, Rûdaw.